Yanê Xwedêkê heta çi wextê em kê bi navî olan werin xapandin? Yanê wext nehatiye yanê dem nehatiye ku ortaqê em ji wê xewê hişyar bibin. Ji wê tarîtiyê ortaqê em derkevin ronahiyê. Ku mêjî me, fikrî me, hişî me, rihî me, laşî me ortaqê hişyar bibe ku ronahî tê de çêbibe. Ku ji niha pê de ku ortaqê bi navî olan em netên xapandin. Ji ber ku bi hezarsal in heta rojê îro bi navî olan, bi navî Xwedê tim me dixapînin. Me dixapînin û me koçber dikin. Yanê ma Xwedê çi ji me dixwaze? Berê vê jî min got. Yanê Xwedê çi ji me dixwaze? Xwedê ji me dixwaze em başiyê bikin, qenciyê bikin, em li sêwî û jinebiyan lê miqayît bin. Em ber kesî ku zordarî ser heye kesî mezlûm, kesî zordarî ser heye ku em alîkarî mirovî bikin. Xudan vê yekê dixwaze. Ê heger Xwedê vê yekê dixwaze ji miletî me û bê ji miletî me wêdatir kes heye mezlûm, ji miletî me wêdatir kes heye ku bi hewcedarî alîkariyê. Ê bi hewcedarî alîkarî miletî me ye, gelî me ye. Voyê tu dibînê rewşa gelî Efrînê çûbîye, voyê tu dibînê Kurd û Kurdistan tevayî çûbîye. Îcar ji niha pê de ji xêra we bê, bila bi navî Xwedê kes we nexapîne. Qurban navî Xwedê bin. Navî Xwedayê şêrî, navî Xwedayê qenc, xera kirin. Ji ber ku Xwedan başî û qenciyê dixwaze. Heger te qencî bi xwe nekir û qencî li gel, li gelî xwe û li welatî xwe nekir, tu difikirê tu herê qencî bi welatinê din bikî? Yanê te xwe hilgirtiye ku tu kê ro herê bajarin din, herê qenciyê bê bajarna bike, herê qenciyê bê miletna bike. Hela qenciyê bi xwe bike, hela qenciyê bi gelê xwe bike, hela qenciyê bi Kurd û Kurdistanê bike. Paşê bifikire ku tu herê alîkariyê xêrî xwe bike. Îcar ji niha pê de ji xêra we be, ol wê olî, wê xwedayî ku ji ku ku ji berjewendiyê te û ji berjewendiyê Kurd û Kurdistanê hez neke û xêrê jê re nexwaze, hew xweda ne gerekê me ye. Hew xwedayî êkê Êkê bi min îtîrof neke û hew xwedayî êkê min înkar bike, hew xwedayî ku êkê welatî min înkar bike, hew xwedaya ne gerekê me ye. Kîjan xwedaya gerekê me ye? Wî xwedayî ku bibe tu heye, wî xwedayî ku te re bibe hevû welatê te, wî xwedayî ku bibe hev zimanê te ye, hew xwedaya gerekê me ye. Wî xwedayî ku te înkar bike, wî xwedayî ku başî û qenciyê Ji te û ji qişkê te re û ji Kurd û Kurdistanê re nexwaze, hew xwediya ne gerekê me. Kîjan xwediya dibe bila bibe. Yanê ma hevo tê tê dikevê aqila yanê mesen ez hatime malê te û ez xêrê ji te re naxwazim. Yanê tu kê çû bi min bifikire, şorê tev silef tu kê bê yala ji malê min derkeve ne rast e? Tu kê bê medem tu xêrê min naxwazî ji malê min derkeve. Tu kê bibê tu hatiyî malê min û tu xêrê ji min re naxwazî tu li malê min çi dikî? Ne rast e tu kê wano bifikirî. Baş e. Hew ola, hew dîno jî, hew xwediyo jî heger hatiye welatî me, hew xwediyo hew ola jî heger ketî nav me. Başî û qenciyê ji me re naxwaze û ji Kurd û Kurdistanê re naxwaze, hew xwediya ne gerekê me ye. Em bi hewcedariyê û Xwedê, Xwedê bi xwe yanê hilmê Xwedê, cewherî Xwedê hezkirin û başî ye. Cewherî Xwedê dixwaze başiyê bi milet bike, cewherî Xwedê dixwaze başiyê bi her miletkî bike. Îcar ji niha pê de qenciyê li xwe bikin, li Kurd û Kurdistanê bikin, paşê bifikirin ku hûn herin qenciyê bi welatnê din bikin. Îcar ji niha pê de hew xwediyî ku qenciyê ji te re nexwaze, hew xwediyî ku başî û rindbînê ji te û ji Kurd û Kurdistanê re nexwaze, hew ola ne gerekê me ye. Îcar ji niha pê de haqilî xwe di serî xwe kin û xwedî xwe jî dilî xwe kin. Ji ber ku xwedî me ji me ve nêzîk e. Ji ber ku xwedî me bi me re ye. Xwedê ji me bû nêzîk e. Medem nêzîk e îcar xwe aqilî xwe di serî xwe kin û xwedî xwe jî dilê xwe kin. Demê aqilî te serî te bê û xwedî te dilî te do bê wê çaxnê wîjdanî te xwe bi xwe tu zanê çi gelek çi gerekê te ye. Wê çaxnê tu ne bi hewcedariyê filanî û bêvanî ye. Lê hencara me re bi hewcedar e ku mirov alîkarî me re bikin. Lê bi piranî wijdanî te, xwedî te bi te rê te perwerde dike, te hîn dike, te pîşê de dibe. Îcar wijdanî te xwe bi xwe jî niha ji te re xeber dide. Û ez niha bi te re deyn dikim, wijdanî te, hoqlî te xwe bi xwe ji te re xeber dide ku gerek tu rabe alîkariyê Kurd û Kurdistanê bike. Tu xwe bi xwe zanê, îcar tu xêr ranabe. Ê tu pê zanê. Ê tu pê zanê pê rabe. Ez zanim lokno vê dengkirinê ez bikim. Îcar vay ez rabîme ez vê dengkirinê bigînim te. Îcar tu jî bi çi zanê? Rabe alîkariyê miletê xwe bike. Îcar aqilê xwe di serê xwe kin û xwedî xwe jî dilê xwe kin. Û ji fersendê vê demê îstîfadê bikin. Ji ber ku roj xerab in. Loma bê aqil nemînin lê belê fehm bikin ka daxwazê Xwedê çi ye, daxwazê Xwedê başî ye, qencî ye, rindbîn e, daxwazê Xwedê ku tu Herê serdanê sêwî û jinebiyan daxwaziyê Xwedê ku tu ber mirovî î feq î fiqare î perîşan tu ber vo alîkar bê tu ber vo dîfa kê. Daxwaziyê Xwedê ji mirov heve, daxwaziyê Xwedê ku mirov li erdê miqayît bê. Îcar heger li erdê miqayît bê îcar li erdî xwe miqayît be, li miletî xwe miqayît be, li Kurd û Kurdistanê miqayît be. Qenciyê bi xwe bike û li Kurd û Kurdistanê bike paşê bi kesnê din bifikire. Îcar ji niha pê de haqilî xwe serî xwe kin û haqilî xwe serî xwe kin û xwedî xwe jî di dilî xwe kin.